Bajarê min bicê yek ji bajarên herî mezin e li Bakurê Sûriyayê û mezintirîn bajara piştî Raqqa dibin kontrola Daişê da. Herêma min bicê yek ji herêmên stratejîk e ji bo Daeş ji ber ku nêzî sînorê Tirkiye û hemî deverên dibin kontrola Daişê da li Rojavayê Cemê Firat bi hevdûda girê dide. Li gorî şervanên Encûmena Leşkerî ya min bicê ku giringiya min bicê ji bo Daeş ew e. Ku bajarê Cerablusê ê ku li ser sînorê Tirkiyeyê û bajarê Elbab li Rojavayê Herêmê û herêmên başûrî Helebê bi hevdûda girê dide. Ji ber wê jî Daeş bi hemû hêza xwe hewl dide ku min bicê dibin kontrola xwe da bihêle. Ehemmiyet Medînet Minbic Giringiya bajarê Minbic. Daeş dixwaze ji ber stratejî û giringiyê bergiriyê jî biket. Çunke dikeve ser rêya alîkariya gelek cihan wek Bab û Miskine û Dêrhafir. û ji ber nêzîkiyê li sînorê Tirkiyê, Daeş Minbicê wek hêlasor dibîne. Daeş ji bo bajarê Minbicê dibin kontrola xwe da bihêle hemû rêbazan bikartîne. Di encamên pêşketina şervanan da li bajarê Minbicê embareke mayînan hate desteserkirin. Di embarê da gelek cureyên mayînan ê ku bi dest têne çêkirin hene. Şervanên Encûmena Leşkerî diyar kirin ku ev mayîn li ser riyan û di nav malan da têne çandin û di encam da gelek sîvîl jiyana xweş dest didin di teqîna van mayînan da. Ev de bû debekî çetayê me dest danî ser bûyê sêr û çar û me dest danî ser û ev de bû qederek mayîn tê de hebûn. Hinek mayîn me amha kirin û hinek mayîn jî valvirin. Qederek ev mayîn vir û lûr jî hene qederek ser 400-500 mayîn hene. Hebûna sîvîlan di nav bajêr da û çandina mayînan ji aliyê çekdarên Daişê ve rizgarkirina bajarê Minbicê bi derengî dixîne. Mahmûd Balî, Dengê Amerîka, bajarê Minbicê.